Bi hezaran penaberên Ukraynî li ber navenda tomarkirina penaberan li Brukselê kom bûne. Anna Pelyavskaya rastî dijwariyên xwe yên herî dawî tê ku nîştecêbûn li welatekî nû û vedîtina kar û avahiyekê bo jiyanê ye. Min nediviya dayik û babet xwe û zelamê xwe bihêlim. Ji ber hindê em mabîn. Belê roj bi rojê xirabtir lê dihat. Piştra hevjînê min got, Me pêtiviye em kiça xwe biparêzîn û pêwîstî ye tu derkevî. Em bi rêka otomobîlê derketîn. Sê roj pê ve çûn heta ku ew ji Kîev gihiştine sinûrê Macaristanê. Plana me ew bî ku em rêkekî aram bibînîn da ku em ji leşkerî û hêrişên wana bi dîr kevîn. Ji ber vê çendê me rêkên biçûk û li nav kolana de wergirtin û em mayîn li gel kesê ku em ê ku du nas dikîn. Da ku em bişên biçîn. Di rojekê de me şiya ku em 150 kîlometra biçîn. Pelyavskaya û keça xwe li Brukselê dimînin, digel hevkarê hevjînê wê. Wî ew birine navenda tomarkirina navan, lê berî demê xwe hatibû daxistin. Wan gote min ku heta pêncî êvarî wê vekirî bimîne, lê niha daxistiye. We diyar e divê ez biçime malê û rojeke din vegerim. Karbidestên Beljîka dibêjin navenda tomarkirinê rojane dikare 2000 penaberên Ukraynî qeyd bike û heta êvarî digihe sinûrê xwe. Gelek kes şeva xwe di konên ku ji derve hatine danan derbas dikin û li bendê ne. Sereray vê yekê jî penaber dibêjin ku ew spasiya van harîkariyan dikin. Xelkê vê rê gelek dilsoz in. Mêrê min bi onlaynî bo binemalên Ukraynî daxwaza alîkariyê kir û yekser malbateke Belçîkî qata duyê ya mala xwe bo binemalek Ukraynî amade kir. Xaça Sor jî alîkar bû ku dêrên herêmê xwarin û pêwîstiyên din pêşkêş bikin. Natalya Yelyanova nehî Adarê ji rojavaya Ukrayna derket û çû Brukselê da digel kurê xwe bijî. Ew dibêje dema ku di nav herêma Lvîv re derbas dibû, zengila xweparastinê her roj lê dida da ku ew xwe veşêrin. Min nikarîbû biçime sitargeha bombebaranê. Min li jêr zemîna malê xwe veşart. Her çende min dizanî metirsiye, lê min çareka din nebû. Sitargeh ji min dûr bû û pişta min têşît, ez nikarim demekî dirêj bi rê ve biçim. Yelyanova dibêje piştî ku ew xwe li navendê tomar dike, kurê wê wê harîkariya wê bike da ku li welatekî nû bigunce, lê ji bo gelek Ukrayniyên din kesî xwe li vêrê nînin. Tevî destûrnameyên nû yên parastina demikî ya Yeketiya Ewropa ku rê dide penaberên Ukraynî li wêrê bi cih bibin û mafê karkirinê hene, lê peydakirina karî kareke dijwar e. Pirsgiriya serekî ya zimanî bî. Ez mamosta me û bi tenê ku tiştê ez bişêm nûke bikim ew e ku paqijiyê yan jî çavdêriya zarokan bikim. Şehrezayiya min û xwendina min li vêrê ne giring e. Ne bi tenê rewşa Anayê wiha ye, belkî hezaran kesên wek wê li Belcîka hene û bi milyonan jî li welatên din yên Ewropa.